Dema we xweş be, em bi bernameyeke din ya Rojava Rojhilat dîsa bi hev re ne. Em ê wê carê behsa serhildana li Rojhilatê Kurdistanê bikin. Berxwedan dewam dike. 36 roj e ku li wê derê çalakî têne lidarxistin, serhildan heye. Bêguman eger em bêjin gel li ber xwe dide wê neheqî be ji bo gelê Rojhilatê Kurdistanê ji ber ku bi dehan sal e Kurdistanê li ber xwe didin. Piştî peymana Qesrê Şirînê ku sala 1639 an di navbera Osmanî û Sefewiyan de li Kirmaşanê li Qesrê Şirînê hatibû morkirin, Kurdistan bibû du parçe heta niha gelê Kurd li ber xwe dide. Lê serhildana dawî bi kuştina Jîna Emînî re keça Kurd ku Jîna Emînî hatibû qetilkirin, Kurdan serî rakir û ew serhildana dawî dewam dike. Wisa xuya dike ku wê gurtir bibe û daxuyaniyê ku tên jî partiyên Kurdan, saziyên Kurdistanî jî behsa wê yekê dikin, dibêjin Îran wê venegere dema berî serhildana û bi wî awayî behsa wê têkoşînê dike. Em hinek behsa wan rojê dawî bikin li Rojhilatê Kurdistanê li Îranê çi diqewime û her wisa partiyên Kurd yên li Başûrê Kurdistanê rewşa wan çi ye ji ber ku di navbera Başûrê Kurdistanê û Îranê de heyet tên û diçin. Heyetek ji Başûr çûbû Îranê, wê carê heyetek ji Îranê çû Başûrê Kurdistanê bi Serokwezîrê Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî re rûnişt. Gelo çi tê kirîn û firotin? Dîsa qedera Kurda dilîzin, partiyên Kurdistanî yê Rojhilatê Kurdistanê yê li kampan e, qedera wan wê çi be? Em hinek behsa wê jî kîj bikin lê pêşî rewşa dawî ya Rojhilat di çi astê de ye? Çalakî dewam dikin. Keçên Kurd, jinên Kurd yê li dibistanan e xwe serqot dikin, porê xwe vedikin û slogana Jin Jiyan Azadî diqîrin. Dîsa xortên Kurd li kuçe û kolana barîkata dadinên, benda dadinên bi slogana Jin Jiyan Azadî dimeşin ku yek ji bajarên ku sembola Rojhilatê Kurdistanê ye, navçeya Urmiyê bajarê Mahabadê ye ku ji kantona Urmiyê girêdayî Urmiyê ye Mahabad. Li Mahabadê jî ciwanên Kurd bi slogana Jin Jiyan Azadî meşiyan. Daxuyanî jî tên, daxuyaniyê Partiya Rojhilatê Kurdistanê jî hene li ser çalakiyan, li ser serhildanan ji bo piştgiriya gel û her wisa Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê wekî hûn dizanin dîsa daxuyaniyek dabû. Hevserokê PJAK'ê Siyamend Muînî dibêje em ê rê nedin ku Tecrubeya têkçûyî ya Başûrê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê dubare bibe û her wisa dibêje, êdî wê Îran venegere dema berî serhildana dawî. شۆڕشێکە ئێستێ دەستی پێکردووە، شۆڕشی گەلانە بە پێشەنگی ژن، بە پێشەنگی ژنی کورد، قۆناغێکی نوێی لە مێژووی شۆڕشگێڕی ئێران ڕەقەم لێداوە. و بناخەکانی کۆنەپەرەستی سوننەتی و هەروەها پایەکانی سیستمی کۆماری ئیسلامی ئێرانی وەلەرزە خستووە و خەریکە مێژوویەکی نوێ و ڕێنسانسێکی زێهنیەتی لە مەنتەقەکە لە ناوچەکە ڕەقەم لێدەدا. ئەم قۆناغە قۆناغێکی هەستیاری مێژوویە. Dema behsa tecrube an jî mînaka têkçûyî ya Başûr dike çi ye min xwe bi kurtî bêje. Başûrê Kurdistanê hê jî wekî du parçe tê birêvebirin, du malbat birêve dibin. Her kesê hêzên xwe yên eskerî hene, mesûl û berpirs û fermandaran her yekî hêza xwe heye, hêzên girêdayî kesa şexsa hene û du hêzên sereke yê girêdayî YNK'ê û PDK'ê hene, pêşmerge heta niha nebûne hêzek. بەڵام بۆ ئەوەی چاکسازی و یەکخستنی پێشمەرگە جێبەجێ بکرێت، دەبێ پارتی و یەکیەتی بە باوەڕ و بێ پەشیمانبوونەوە بڕیار بدەن کە دەستی حزب لەسەر پێشمەرگە هەڵبگرن. دەبێ کۆتایی بە دەستێوەردانی حزبی لە ناو کاروباری پێشمەرگەدا بهێنن. بەو شێوەیە چاکسازی و یەکخستنی ڕاستەقینەی پێشمەرگە دەست پێ دەکات و سەردەکەوێت، ئەگەر نا لەگەڵ هەموو ناکۆکییە سیاسییەکاندا ئەوەی جێبەجێش کراوە هەڵدەوەشێتەوە. Şerê nav bû sedema şerê navxweyî. 13,000 Kurdistanî hatin kuştin, jiyana xwe ji dest dan, şehîd bûn. Ew jî karesat dike. Dibêje em ê nehêlin ew mînaka têkçûyî ya Başûr li Rojhilat dubare bibe ji ber ku Rojhilatê Kurdistanê xwe re Rojavayê Kurdistanê mînak digire. Kodarê jî daxuyanî dabû. Kodar dibêje êdî vê van çalakiyên dawî êdî veger lê nabe û behsa gurbûna çalakiyan dike. Eger dibêje veger lê nabe pêwîst e gel xweseriyên xwe yên bajaran saz bike, rêveberiyên xwe yên bajaran saz bike. Hinekî Rojavayê Kurdistanê tê bîra mirov. Dema dijîn Kodar eger ji bo Temaşevanê ku baştir fam bikin, mesele çi ye, eger ji ber ku Rojava zêde di Rojavê de bû tê famkirin êdî. Çawa ku li Rojava tevdem heye, li Rojhilatê Kurdistanê Kodar heye. Kongreya Civaka Demokratîk ya Rojhilatê Kurdistanê, Kodar. Û çawa PYD hebû PJAK heye, çawa YPG heye, YPJ heye li Rojava. Li Rojhilat jî Yekîneyên Rojhilatê Kurdistanê YRK heye, Hêzên Parastina Jinan yê Rojhilatê Kurdistanê HPJ heye. Yanî wekî YPG û YPJ li Rojhilat jî YRK û HPJ hene. Û her wisa dîsa li Rojhilatê Kurdistanê wekî hûn dizanin ji bilî Mihabadê Urmiyê li Sine navenda çalakiyan e, bajarê Sine bê navber li ber xwe dide çalakiyan li dar dixe. Li Îlamê li bajarên cuda cuda çalakî têne lidarxistin û hin bajaran carê yekî ye çalakî têne lidarxistin. Li wê derê jinên Kurd li ser dîwaran bi rengan dinivîsin Jin, Jiyan, Azadî û bi wî awayî careke din balê dikişîne ser pêşengiya jinan ya di wê têkoşînê de û her wisa Dîsa niqaş li ser wê yekê hene ku li Îranê piştî slogana Jin Jiyan Azadî derkete pêş jinan pêşengî kir. Hin kesan xwest wê yekê vala bikin, pûç bikin, berûwajî bikin, sloganê dijber derxistin ji bo ku rê lê bibirin, sloganên ji bo mêran çêdikin û bi wî awayî dîsa jinên ku wekî Pastaran ji Besîcê Îranê têne nasîn, ewanê ku xaheranê Zehra ji re dibêjin xwişkê Zehra ne çi ne, ewanê sergirtî ewê çarşef li serê wan, li dijî wan jinên serqot, li dijî jinên azadîxwaz, wan jî bi slogana Jin hicab azadî bi awayê tişkî komedî Xwestin naroka wê yekê wela bikin lê bi ser neketin û BBC BBC ku weke hûn dizanin navendeke girîng ya ragihandina cîhanê ye. Niha BBC behsa wê slogana Jin Jiyan Azadî kiriye bi sernavê Ji hucreyeke yek kesî heta kolanên Îranê Jin Jiyan Azadî. Bal kişandiye ser tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ku li Îmraliyê di hucreyeke yek kesî de tê girtin. Dibêje, Mîmarê wê slogana Jin Jiyan Azadî Rêberê Kurdan Ocalan e ku niha li zindana Îmraliyê dîl hatiye girtin. Dibêje, Ocalan jinan wekî. Di dîrokê de yekemîn gelê ku hatiye bindestkirin bi nav dike, dibêje heta jin azad nebin wê civak azad nebe û projeya Jin, Jiyan, Azadî pêş xist û bi wê yekê dosyayeke mezin li ser wê rola Kurdan ya di wê yekê de û rola Birêz Ocalan behs dike. BBC beşa Farisî de jî berfereh cî dabû wê slogana Jin, Jiyan, Azadî. Dîsa li Rojhilatê Kurdistanê li zindana Sinê berxwedan hebû, li zindana Kerecê û li zindana Reştê dîsa li dijî girtiyan şidet bi kar anîbûn, kuştî hebûn û li zindana Evînê yanî dema dijîn zindana Evînê belkî kurdî navê Evînê hinekî romantîk be lê li Îranê mixabin ev Navekî hovane ye ji ber ku zîndana Evînê yek ji zîndanên herî navdar yên cîhanê ye di warê îşkence û qetliaman de. Di dema Şahê Îranê de hatibû çêkirin, di sala 1972 yan de hatibû çêkirin. Sawak îstixbarata Îranê ya wê çaxê ya girêdayî Şah bi rê ve dibe li dijî muxalifên xwe. Piştî çûna Şah hatina Xumênî kete destê îtlaata Îranê. Piştre niha pasdar beşekê bi rê ve dibin, muhafizên dewletê, beşek îstixbarata Îranê ku tê de silûl û hucreyên îşkence hene, dadgah di nav de heye û beşek jî dadweriya Îranê û û her wisa Wezareta Dadê bi rê ve dibe. 15,000 girtî lê têne girtin. Komkujiyek pêk hatibû li dijî benda hefta ku girtiyên edlî li wê derê ne. Êriş pêk hatibû, komkujî pêk dianîbûn. Dema girtiyên siyasî benda heşt ku 1400 girtî tê de ne. Pê dihesin, midaxile dikin, îsyanê Diradibin îsyanê serhildanê çêdikin ji bo ku rê li ber komkujiya li benda heft bigirin û bi wî awayî Îran êriş dike. Li girtîgehê agir derket, şewat derket, girtî hatin veguhestin, nerazîbûn çêbûn. Îranê bi xwe nûçeyek weşandibû. Televîzyona Îranê ya Sada û Sîma yan jî Deng û Rengê Îranê nûçe weşand. Di nûçeyê de got ku 40 girtî hatine kuştin. Dije çar jê giran 61 birîndar in û 70 girtî hatine xilaskirin. قوه قضاییه جزئیات حادثه دیشب زندان اوین را رسانه ای کرده. مرکز رسانه قوه قضاییه خبر داد در آتش سوزی دیشب زندان اوین 40 زندانی بند سرقت بر اثر استنشاق دود جان باختند و 61 نفر مجروح شدند که حال چهار نفر از آنها وخیم است. همچنین با تلاش مأموران زندان و نیروی انتظامی 70 زندانی نجات پیدا کردند. Belê di vir de dije 40 girtî mirine ay di ber sa dibêje dije ber dukerê vetisîne çar jê giran 61 birîndar in û 70 hatine xilaskirin lê careke din eynî spikerê xwest ku rast bike Îranê xwest ku wê komkujiyê veşêre binixume rabû got ku me şaş kiriye biborin ne 40 girtî çar girtî مرنه. خوانندگان محترم در خبر جزئیات حادثه زندان اوین عنوان شد 40 زندانی که ضمن عذرخواهی اصلاح می‌کنم چهار نفر زندانی جان باختند. و پشتی wê nûçeyê jî berpirsê dadweriya Îranê Quweyê Qezayiyê ku jê dibêjin an jî zagona bingehîn ya Îranê dibêje ew karê dijmin e tiştê ku li girtîgeha Evîn hate kirin karê dijminê Îranê ye û dibêje di wê yê de heşt kes hatine kuştin heşt kes da jiyana xwe ji dest daye ew jî nakokiyên Îranê yê komkujiya li zindana Evînê pêk hatibû. Belê em hinekî behsa Partiyên Rojhilat bikin ku Başûrê Kurdistanê heyetên tên û diçin çi ye? Di navbera Îranê û Başûrê Kurdistanê de, hikûmeta Başûrê Kurdistanê de komîteyeke hevbeş ya ewlekariyê heye. Komîteya hevbeş ya ewlekariyê ne ku wê yekê ez dibêjim ne îdia ye, ne ji bo reşkirina Başûrê Kurdistanê. Bêguman tiştê em dibêjin hemû agahî ne. Ez ti cara naxwazim bê delîl û bê mînak, bê belge biaxivim. Ku em ji devê rayedarê herî payebilind yê Başûrê Kurdistanê, Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîvan Barzanî guhdarî û temaşe bikin. Nêçîvan Barzanî dibêje, Me bi Îranê re lijneya ewlekariyê heye. ئێمە لجنەیەکی ئەمنیمان هەیە لە بەینی ئێمە و کۆماری ئیسلامی ئێران. دەکرێ لەو لیجنە ئەمنی ئەم شتانە باز بکرێتن و حەلی بۆ بدۆزرێتەوە. یعنی ئەم هەموو تهدید و ئەم هەموو بەڕاست بەنسبەت ئێمە لە هەرێمی کوردستان ئەمە ینی بە هەموو شێوەیەک ڕەفز ڕەفزی ئەوە دەکەین و ئامادەشین ئامادەشین لەگەڵ کۆماری ئیسلامی ئێران قسە بکەین، کۆبوونەوە بکەین، دابنیشین و بە تەئکید بە تەئکید سیاسەتی هەرێمی کوردستان بە هیچ شێوەیەک ئەوە نییە کە لە خاکی هەرێمی کوردستانەوە هجوم یان کێشە بۆ بۆ ئێران دروست ببێتن. ئێران دراوسێیەکی مهمی ئێمەیە و دەمانەوێت پەیوەندیەکانی ئێمە پەیوەندی زۆر باش و دۆستانە بن لەگەڵیان. Belê Nêçîvan Barzanî wisa dibêje, Lijneya Ewlekariyê heye dibêje. Dibêje Lijneya Ewlekariyê gelo Lijneya Ewlekariyê çi ye? Dîsa ez nabêjim. Ez nabêjim bila nûnerê Başûrê Kurdistanê Nazim Debbax bêje. و حتی خودی جنابی کاک مسعود آن وقت که رئیس اقلیم کردستان بود به نامه خاص تشکر کرد از رئیس جمهوری کمار اسلامی ایرانی از جمهوری اسلامی ایرانی و توی دو مناسبات دیگه در مصاحبت خودش بهش اشارت کرد. Nazim Debbax di çapmeniya Îranê de jî hate weşandin, di dengê Amerîkayê de jî hate weşandin û li çapmeniya Başûr de jî cî girt, gelek daxuyanî dan, got ku di navbera Başûrê Kurdistanê û Îranê de dibêje komîteyeke hevbeş ya ewlekariyê heye, lijneya ku Nêçîrvan Barzanî behs dike, dibêje endamên wê lijneyê, wê komîteyê Partî Demokratî Kurdistan PDK yanî Partiya Barzanî ye û her wisa dibêje Yekîtî Niştimanî Kurdistan YNK ye û endamê îstixbarata Îranê ku ji re dijin Îtlaata Îranê tê de cî digirin. Yanî ew her sê alî Îran û Başûrê Kurdistanê tê de cî digirin li ser Başûrê Kurdistanê li ser hêzên Rojhilatê Kurdistanê agahiya didin hev, distînin, tînin, dibin û bi wî awayî dema ku dibêjin kî partiyên Rojhilatê Kurdistanê firotin êdî Bila serê we de guman tune be, ji ber ku hewce nake kes istixbaratê bide Îranê, ji ber ku Îran bi xwe bi Başûrê Kurdistanê re li wê derê bi wan re ye. Başûrê Kurdistanê ji xwe Partiyê Rojhilat bê bandor kirine, li kampa bi cî kirine. Ji sala 1994 heta 96ê ji wan soz stand ku çeka bi li dijî Îranê bi kar neynin. Ew veguhestin Başûrê Kurdistanê li kampa bi cî kirin û nahêlin ala Komara Kurdistanê ya Qazî Mihemed hildin, mecbûr dikin ku ala Başûr hildin û nahêlin li dijî Îranê ti çalakiyekî pêk bînin. Nazim Debax gotibû me bi Îranê re li hev kiriye, em ê kampê wan wala bikin. Eger li dijî Îranê hereketekê bikin, em ê bi awayekî din tew bigerin li dijî wan, yanî tehdîd kiribû, gef kiribû ku wê li dijî Partiya Rojhilat şer bikin û piştî demekê çend roj derbas bûn, piştre rabû got ku na em Partiya Rojhilatê Kurdistanê bêçek nakin. Ew jî dereweke din e, haşa. Ji ber ku ji sala 96 heta niha bêçek kirine, Partiya Rojhilat nikarin çeka bi kar bînin. Tenê PJAK dikare bi awayekî azad tev bigere ji ber ku li Başûrê Kurdistanê kampê wê tune ne, ne girêdayî hikûmeta Başûrê Kurdistanê ye. Li çiyayên azad yê Kurdistanê xwe bi rêxistin dike, li zanîngehê Îranê xwe bi rêxistin dike, li nava Rojhilatê Kurdistanê ji çiyayên Rojhilatê Kurdistanê bigire li her derê xwe bi rêxistin dike û mineta wan nakişîne. Heta Nêçîrvan Barzanî di gotûbêjekê de bi dengê Amerîkayê de dema dibêje Îran ji bo çi îtiraz dike dema partîke Rojhilat dengê xwe dike çima ji bo PJAK ew qas şerê wan dike PJAK eskerê Îranê dikuje ji bo çi Îran tiştekê nabêje. Ka em pêşî guhdarî bikin Nêçîrvan Barzanî çi gotibû? موبالەغەیەکی یەکجار زۆر هەیە لەو عەمەلیانەی کە بە حساب حزبی دیموکرات و لایەنەکانی تر کردویانە لە ناو ئێراندا. یعنی ئێمە یەک سوال دەکەین لە ساڵی ڕابردوودا پەژاک چەند عەمەلیاتی کردووە لە ئێران و چەند کەسیشی کوشتووە لە داخلی ئێران یەک جار دەنگی هیچ مەسئولێکی ئێرانی دەر چ هۆیەکی تشتێک کۆمەدیە. نێچیروان بارزانی دەپرسا ji bo çi Îran li dijî PJK'ê dengê xwe nake, îtiraz nake, nabêje nayê şikayet nayê şikayetî me nake, giliyê me nake, nabêje ji bo çi PJK wisa dike. Ez bêjim birêz Barzanî ka ji te re bêjim. Ji ber ku PJK ne li Koyê ye, ne li girêdayê kampekê ye ku bin destê te de be, nanê xwe ji te nastîne û mineta te nakişîne bi awayekî serbixwe, bi îradeke serbixwe, bi vîneke azad, kengê bixwaze têdikoje, kengê bixwaze şer dike, ne ji bo xelkê, nabe siwarê xelkê, nabe siwarê Tirkiyê, ji bo Tirkiyê şerê Îranê nake, an jî kengê bixwaze ji bo berjewendiyê Kurdan wekî 2011 an de ça şerekî dijwar qewimî û bi wî awayî şerekî dijwar pêk hat di navbera PJK'ê û Îranê de û wê çaxê jî heta niha jî PJK kengê bixwaze bi xwe biryara xwe dide, bi xwe li dijî Îranê kengê bi çi awayî têkoşînê bimeşîne. Ji ber vê yekê ye Îran nayê giliyê wê nake li cem te, nabêje nêçî wan ji bo çi PJK wisa dike, ji ber ku dizane Bandora te li ser PJK'ê tune ye. Ji ber ku dizane bandora Barzanî, Mesûd Barzanî li ser PJK'ê tune ye. Bandora Mesrûr Barzanî li ser PJK'ê tune ye. Ji ber wê yekê giliyê wî nayîne cem we. Çima giliyê PDK Îranê û Komelê û nizam PAK'ê tîne ba te? Ji ber ku dizane te soz daye wan, dibêje te soz dabû me. Ka lijneya me dem axivî bûn, te yê nehişta, te yê nehişta ku PDK wisa bike, te yê nehişta pak wisa bike, te yê nehişta Komela wisa bike. Dema tişkî bikin tê hesabê ji te dipirse. Ji ber ku te soz dayê. Ji ber ku te imze kiriye, ji ber ku tu pê re di eynê lijneyê de yî. Te zanî ji bo çi? Bi çi hewce nake ez dirêj bikim ji xwe. Ez ne nûnerê kesî me û ku bi wan biparêzim tenê wekî rojnamevanekî bi xwest ez nêrîna xwe bêjim, fikra xwe bêjim. Ji ber wê yekê hinekî komedî ye dema te wisa dibêjî. Te hem dibêjî ez îradeya Başûrê Kurdistanê temsîl dikim û hem te bi wî awayî sada sada diaxivî hinekî Yanî ez naxwazim hemberî te tişkî bêjim ji ber ku ji xwe Mesrûr Barzanî û zarokên Mesûd Barzanî te dorpêç kirînî nahilin tu tişkî bikî rola te nemaye. Mixabin wa Ethem Barzanî jî derxistin nahilin vegere herêma Zer, herêma Barzanî ji Îranê vegeriya Başûrê Kurdistanê çû ser gora Mam Celal û li Silêmaniyê bi cî bû Ethem Barzanî jî ku Mesûd Barzanî jê re qedexe kiriye vegere Başûrê Kurdistanê demekê li Rojhilatê Kurdistanê bû. Piştre çû Bafil re hevtin pêkanî û îzin jê xwest ku vegere Silêmaniyê niha li Silêmaniyê bi cî dibe eger Mesûd Barzanî rê bidê. Lê partiyên Rojhilatê Kurdistanê li wê derê li Başûrê Kurdistanê hatine bê bandorkirin. Mala Barzanî nahêlin ku ala Qazî Mihemed, ala Komara Kurdistanê bi kar bînin an jî hildin. Li Başûrê Kurdistanê jî ew al qedexe ye bi derewan yanî dibêjin Qazî Mihemed ew al daye Başûrê Kurdistanê wekî emanet bû. Ji xwe Qazî Mihemed rehma Xwedê lê be, rehê wî şad be. Qazî Mihemed hate îdamkirin ne li derve bû heta alê teslîmê kesekê bike an jî bide kesekê ew dereweke ku niha li Başûrê Kurdistanê ew qedexe ye nahêlin li cihekî bê hêldan. Partiya Rojhilat jî nikarin hildin ji bilî PJAK'ê. PJAK dibêje ji bo tifaq û hevgirtina hêzê Kurdî xira nebe, ji bo bê parastin heta ku Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê bê sazkirin. Platformeke hevbeş ya Kurdistanî çêbe û bikaribe li ser sembol û alên Kurdistanê ya giştî biryarekê bide, em ê wê alê, ala Komara Kurdistanê ya Pêşewa Qazî Mihemed wek mîras hiştiye, em ê wek ala Tifaqa Kurdan hildin û biparêzin lê xwe derkevin, wekî nîşana Tifaqa Kurdan dibînin heta ku Biryareke nû ji aliyê hemû hêzên Kurdistanî ve Kongreya Neteweyî ve li ser aleke hevbeş ya Kurdan bê dayîn. Em ê vê alê wekî ala Kurdan wekî tifaqa hêzên Kurdî bibînin. Hevalê ku tevlî debin. Tamam derbas. بە تایبەت گەلەکەمان لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان. بە تایبەت گەلەکەمان لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان. هێڵی ئازادی ژن. هێڵی ئازادی ژن. شەهیدانی ڕێگەی ڕزگاری کوردستان. شەهیدانی ڕێگای ڕزگاری کوردستان. زیندانیانی سیاسی. زیندانیانی سیاسی. هەڤاڵانی حازر لە کۆنگرە و. هەڤاڵانی حازر لە کۆنگرە و. هەڤاڵانی نەحازر. هەڤاڵانی نەحازر. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. سۆز دەدەم. پیرۆزە. Belê em ê hinekî behsa wan tişta bikin lê naxwazim zêde dirêj be ji we naxwazim hûn bitirsin ji ber ku hinekî temaşewan jî mixabin ji agahiya ditirsin an jî nizanim çi ye naxwazin tiştê dirêj temaşe bikin. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Eger bi dilê we be hûn dikarin bibin endam ji hevalê xwe re bêjin ji ber ku hem Instagrama min hem Facebooka min hem Twittera min tê girtin. Ji ber wê yekê jî ez zêde giraniyê bidim ser Youtubê hûn dikarin li wê derê bişopînin temaşe bikin agahiyên Rojhilat jî hûn ê bibînin li wê derê li wê kanalê ez dibêjim spas careke din bi hêviya rojên azad dem xweş.